احمد مروان پیشمرگه روجوای کورسانش تلتمری و هر وها برزانی علی اوجی پیشمرگه روجوای کورسان جا عفرینی. بله کاک احمد بخیر هاتی جشن تا پیروز به بریات تام جشن همو پیشمرگه روجوای کورسانی و پیشمرگه دن پیروز کند کاری نکی بحث خوابی کی دەستپێکێ دەم جەژنا ملەتێ کورد هەر چاپەچێ کوردستانی پیرۆز دکن وەش باژارێ تەرتەمر تەوی گۆ ئەف تەعداریە خواریە ئینشاءالله وێ ڕەوشان خۆش ببێ وێ جەژناوان خۆش ببێ ئینشاءالله جەژنا گەلێ کورد تەوا پیرۆز ji kengî ve pêşmergeyî ez ev bû şeşme pêşmergeyê nihim wek ez pêşmergeyê nihim em niha sengerê şerin di şer deyî belê em di şer de ne em li askî Mosulin bi Xwedê ji bo her çarpêçeyê Kurdistanê em amade ne. Ahmed tu amadeyî weke pêşmergel Rojavayê Kurdistanê şer bikî eger te were xwestin em amade ne ne bes Rojavayê Kurdistanê her çarpêçeyê Kurdistanê em şer bikin. Kengî were xwestin amadeyî kengî ji me bê xwestin em amade ne. Nihal ku derê şer dikî nihal ku derê pêşmergeyî niha em li askî Mosulin askî Mosul belê askî Mosul em sengerê şer din gelek pêşmergeyê Rojavel were hene Xwedê ededê me em li wir çasir di îsane hemû yên Rojavana em hemû ê Rojavan ez ê warim cem te Berzanî tu jî Efrînî ji ku derê Efrînî Afrinê me berpê mobatê me ji Rûstamê nêzîkî mabet nêzîkî mobat tu jî pêşmergeyê Rojavayî li ku derê tu pêşmergeyî Wallahi jî eskî Mosul eskî Mosulî çi xasîte bûye tu pêşmergeyî Wallahi şeş heyvin şeş heyvin hemû miletê Kurd pêrûz dikim û hemû miletê Efrînê pêrûz dikim bi cejna Newrûzê û Serok Mesûd Barzanî pêrûz dikim bi cejna Newrûzê. Barzanî dema ku hevalên te yên pêşmerge şehîd dikevin hûn çi dihesin çi dikin hûn di dema şehîd bûna wan da Dawê şehîd dibin em hemû pê diesirin bi wî tiştî em bi wî tiştî ew dibin bes em hemû em kê şehîd bikevin em şehîd nekevin Kurdistan çê nabe Ji te were xwestin weke pêşmergeyekî Rojavayê Kurdistanê were xwestin tu hazir biçî Efrînê şer bikî hazirim ji her çar parça şer bikim ne li parça Efrînê xelkekî me yê zêde ji Efrînê hene di nava pêşmerga da hene teqrîben şî pênc neferî hene ji we çi were xwestin hûn hazirin bikin weke pêşmerge yanî qet gava xwe paş de navêjin fark niye inşallah em gava xwe paş de navêjin em zil û zulmetiyê jî qebîl nakin خبره te ji Efrînê heye çi dibe çi nabe yanî tu çawa xeberan ji Efrînê werdigirî Berzanî mirov din li Efrînê hene hemû xeberê didin min Efrîn tişt niye bes çîçik hîsar heye bes boş mesele ya natirsin yanî natirsin ehlî Efrînê natirsin xelkê Efrînê natirsin rûj rûya xwe de em dişarodanin gelekî spas Berzanî biriya te em jî weke tîma Rûdawê weke hemû karmendê Rûdawê cejna hemû xelkê Efrînê پیروز کن زور سپاس ji bo te jî Ehmed Tiltemer rewşeke gelekî dijwar de ye bira cejnê hemû xelkê Tiltemerê pîroz be zor spas gelekî spas û cejna we careke din pîroz be her hebin sağ bin